Li navçeya Sûriya Amedê qedexeya derketinan derve berdewam e. Nêzî 6 mehin jî dikandarên Sûriyê nikarin bi rêk û pêk biçin ser kar û barên xwe û dikanên xwe vekin. Serokwezîrê Tirkiyeyê Ahmet Davutoğlu her çi qas eşkere kir ku ew ê zirara dikandaran qerebûx bikin jî karsaz dibêjin ev tiştên ku Davutoğlu dibêje ne qerebûx kirinê. Ew tenê taloxkirina deynan e. Tiştê ku hat gotin ev ji birîna esnafê me re ne çare ye. Yek maddekî ew jî tiştê ku me dixwest salekî tehîr were kirin sê me tehîr bû. Çend madde dina jî hene wan madde natne berçav derheqê wan da xeberdanekî nat kirin. Karsaz dibêjin bernameyên ku Davutoğlu eşkere kiriye têr nake ku zirarên karsazên Sûrê û yên xelkê Sûrê telafî bike. Dora 10 made bû me xwastibû ê 2 made cihanî yani 2 made mesela ew jî cînanî yani sê me dibêjin. Sana sîgorta wêrgî ertelemiş kiriye sê me ertelemiş kiriye. Xwastina me ji salkêra bûyen. Em dibêjin ki yanî ji aboriyê ji aşîtiyê bira aşîtî bibe ji me re aborî ne lazim e. Bira kes nemire, bira vê şera wersekinandinê. Li navçeya Sûrê ji ber şer û pevçûn û qedexekirina derketina derve heta niha 500 dikan hatine girtin û 5000 kes jî ji kar hatine derxistin. Karsaz beriya her tiştî çareseriyekî siyasî dixwazin. Lewre dibêjin ger aştiyekî mayînde pêk were dêpirskirêkên aboriyê jî çareser bibin. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.